Mazotê li roj avayê Kurdistanê girîng e, ji ber wê yekê jî em girîngiyê didine vê babetê, bi taybetî ji bo xelkê me yên cotkar. Ji xwe piraniya Kurdên me li rojavayê Kurdistanê cotkar in. Her lîtreyek mazot li Qamişlo û li Hesekê mazota serbest bi çi qasî ye? Bi 6000 lêreyên Sûrî tê firotin, min got 39 sent, 40 sentên dolarê Amerîkî ye. Lê nirxê fermî Mazota serbest, her lîtreyek mazota serbest bi fermî 4700 lêreyên Sûrî ye, çiqas sentên dolarên Amerîkî dike? 31 sent dolarên Amerîkî. Mazota pîşesazî, her lîtreyek mazota pîşesazî bi çiqasî? Bi 4700 lêreyên Sûrî ye, bi 31 sentên Amerîkî, yanî nirxê fermî yê ku Rêveberiya Xweser destnîşan kirî, diyar kirî bi çiqasî ye. Mazota pîşesazî ji 2400 lêreyên Sûrî 15 sent bûye çiqas? 4700 lêreyên Sûrî, ew jî dike derdora 31 sentên dolarên Amerîkî. Biha ye bi rastî yanî. Mirov destê xwe deyne ser wijdana xwe, firotina mazotê bi vê bihabûnê ji bo cotkaran neheqî ye. Di encama êrişên Îsraîlê de li ser Libnanê pênc welatiyên din yên Rojavayê Kurdistanê û Sûrî hatine kuştin. Sê ji wan welatiyên xelkê Kobanê ne, du kesên din xelkê Minbic û Hema ne. Di êrişên Îsraîlê de li ser navçeyên cuda cuda yên Libnanê ew kes hatine kuştin. Heta niha 249 Welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di êrişên Îsraîlê de li ser Libnanê canê xwe ji dest dane, 240 kesên din birîndar bûne. Penaberên Sûriyê yan jî koçberên Sûriyê li Libnanê hejmara wan 385,555 kes in Sûrî ne, ji Libnanê vegeriyane welatê xwe. 225328 xelkê Libnanî jî koçberî Sûrî bûne, hûn di grafîkê de dibînin. 200,000 welatiyên Sûrî li Libnanê bûn berê, ji ber şer reviyabûn. 800,000 Sûrî wekî penaber li Libnanê bi fermî tomar kirîbûn. Milyonek û 614445 xelkê Sûrî hîn li Libnanê mane. 20,409 kes jî ji Libnanê vegeriyane navçeyên Rojavayê Kurdistanê.